Dem baş xwendekarên hêja, ez mamosta Atiya me. Ez ê branşê bîrkarî bidim we refê şeşan. Ez hêvî me hûn sûdê jê wergirin. Waneya me ya yekemîn li ser hijmarên xwezayî bû weke me birî. Em ê berdewamiya waneya xwe ya yekemîn kin. Waneya me ya duyemîn efwan bikaranînên li ser hejmarên xwezayî. Destpêkê berî niha me gote wan, me got weke lê vegerînekê em karin ji we re bêjin hejmarên xwezayî çi bûn, me got ew hejmarên tam û pozîtîf in û bê dawî ne. Hejmarên me yê xwezayî weke hûn dizanin ji sifir dest pê dikin heta bê dawî. Sifir hejmara herî biçûçk e di nav hejmarên me yên xwezayî de. Em ê îro çi bin? Em ê bikaranînên li ser hejmarên xwezayî bin. Destpêkê em ê bikaranîna komkirinê bin. Karanîna komkirinê di nada. Weke hûn dizanin bikaranîna komkirinê berîn hawaberiya di refê yekê, duwa, sêya, çara, pênca de em timî gava em hejmarekî komî hejmarekî dikin em ber bi pêş ve diçin. Hejmara me mezin dibê. Em ên ha mînakekî ji we re deynin. Got me got çar zêdekî di do weke hûn dizanin çar zêdekî di do şeş e. Em ên her ser rasteke hejmara ji we re çêkin ji bo hûn zanibin çawa çêdibe. Sifir. Tamam. Niha li vê derê em hejmara me eva destpêkê weke hûn dizanin navê vêna kom dibe ye û evna kom dike ye û ji xwe evna encam e. Niha kom dibe Çend men in? Çar in. Em ê çar mena ber bi pêş ve em ê herin yanî em ê ji çapê çine ber bi rastê ve. Ev yek, du, sê, çar heta vê derê. Em ê zêdekî di do ya. Em ê du mena lê zêde kin. Em ê du mena lê zêde kin. Encamê me hat li ku sekinî? Li ber hejmara şeş. Çar zêdekî do yeksanî şeş. Vî ewayî hûn dizanin bikaranîna komkirinê çê dibe. Em karin mînakekî dî jî ji wir deynin. Sê. Zêdekî heft. Sê zêdekî heft çiqas ya? Bi deh. Ew jî ser rasteke hejmara dîsanê vî ewayî. Hejmara me ya xwezayî ya herî biçûk sifir e. Yek. Evna deh. Niha li vê derê sê mena em ê bên vir. Em ê heft mena lê zêde bikin. Yek. Du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Em gihana hejmara deh. Weke hûn dizanin bikaranîna komkirinê bi du rêbaza çêdibe. Em ê niha rêbazên bikaranîna komkirinê ji we re şîrove kin yek bi yek. Rêbazên komkirinê. Rêbazên komkirinê. Yek. Komkirina Li rex hev. Komkirina li rex hev gava hejmarek me anî kom dibe gomigo 234. Ev hejmareke xwezayî ye. Ez ê komî hejmareke dî ya xwezayî kim gomigo 12. Ez deynim yeksan. Vêga vêga ez karayîna komkirina xwe çêdikim timî ez ji rastê ber bi çavê ve diçim ez pêpilko pêpilko yekanî ez ê bi yekanî re kom kim û ez ê êm dehanî bi dehanî re kom kim ku sedanî hebê ze sedanî bi sedanî re hezaranî bi hezaranî re û bi vî awayî ez ê bi karayîna xwe ya komkirinê çêkim. Di do zêdekî çar di encamê xwe de şeş e. Yek zêdekî sê çar e. Niha li vê derê hejmara me ya sedanî yîne sifr e. Zêdekî di do, di do yanî di do weke xwe dimênê. Encam me re derket 246. Em karin mînakekî dî jî bibin. 5232 ew jî hejmarekî xwezayî ye. Got min got 3212. Got ez werim karayîna xwe ya komkirinê ez çê bikim, dîsanê ez ê êm yekanî, ez ê bi yekanî re bim, ez ê dehanî bi dehanî re bim, ez ê sedanî bi sedanî re bim û ez ê êm hezaranî jî bi hezaranî re bim. Niha do zêdekî dido weke em dizanin, ez ê li vir bersivê deynim, çar. Yek zêdekî sê dîsanê çar e. Dido zêdekî dido çar. Li vir sê zêdekî pênc heşt. Encam me re derket çiqas? 8444. Niha em ê herin rêbaza duyemîn di karayîna komkirinê de rêbaza an komkirina li bin hev. Komkirina li bin hev li vê derê ê bi awayekî ji were werê ê bi li rex hev nivîsênin ji bo xatirê hûn astengiya nebînin di karayîna komkirinê de hûn ê li bin hev wana rêz bikin û hûn ê bi karayîna xwe ya komkirinê çêkin. Gomigo 456 zêdekî 233. Li vê derê ev karanîna li rex hev e. Ez ê qulibênim bi karanîna li bin hev. Ez ê ê destpêkê ez ê ku dê li kîjan hejmarê ez ê li banê deynim ez ê kom dibe ez ê deynim banê. 456 ez deynim komî. Ez ê êm kom dibe ez ê li bin de rêz bikim ez ê ji rastê ber bi çapê ve ez ê hejmarê xwe rêz bikim pêpil pêpil ji bo şaşî bi min re dernekevin. Li vir hejmara min a yekanî sê ye ez ê sê bin sê bin şeş de deynim. Li vir dehanî ez ê bin dehanî de deynim û ez ê êm sedanî jî bin sedanî de deynim û ez ê bi karayîna xwe ya komkirinê ez ê çêkim. Şeş zêdekî sisê neh, pênc zêdekî sisê heşt, çar zêdekî dido şeş. Encam min re derket 689. Carna zarok dibêjin mamosta ez ê êm ji alî dî ve ez ê komî hev kim encam dîsa wilo min re derket. Bes ev tişt ne rast a lê ino go te bi vî awayî te tu bi vir de çûyî carna encamê te şaş derkeve ji ber rêbazek cem me heya rêbaza di dest de mayî ez ê niha mînakekî ji we re nivîsênim ji bo hûn zanin min çima çênabê ez ez wilo kom bikim. Em ê deynin mînakekî dî. Go min go 867 komî 135. Ez ê niha êm dîsa zê warêz kim li bin hev de 867 komî ez ê dîsa hejmarê xwe bin de rêz bikim 5 sisê yek. Ez ê bi karayîna xwe ya komkirinê çêkim heft zêdekî Pênc çiqasî ya? 13 di desta damayê yek. Gelo hinekê bêjin zarok nêbêjin mamosta çima nê em halo çêdikin. Niha gava dibêjî heft zêdekî pênc em deynin 13 ji yekanî û çi pêk tê ji dehanî. Ez ê yekaniya xwe ênim, ez ê yekaniya xwe ênim, ez ê li bin yekanî deynim, ez ê dehaniya xwe ênim, ez ê li ser dehanî re deynim ji bo xatirê pê re werê komkirin. Dozdeh afwan. Li me biborin ev ne 12. Niha li vê derê ez ê êm. Dest demayê jî ez ê komî wakim dibê deh. Ev na dibê heft, heft û sê wek em dizanin timameka wê ya dibê çiqas deh. Desta mayî. Niha ev deha li vir jî derkevê ew jî seda. Ez sifra sedanî bin sedanî deynim û ez ê yekaniya Ya dehanî bin dehanî de û ya sedanî ser sedanî re deynim. Li vê derê heşt zêdekî yek bi neh û yek deh. Halo bû 1002 bersiv me re derket ev rêbaza li bin hev. Karayîna komkirinê hin taybetmendiyên wan hene em ê ji wara ji we re dina xuyakirin. Destpêkê. Taybetmendiyên komkirinê di na yanî di na de di hejmarên xwezayî de. Niha gava ez ê mînakekî binivîsim ji we re. Got min got pênc zêdekî sê. Em mînakê hêsan ji bo ez karim ji we re ser rasteke hejmara ez nîşan bikim. Got min got pênc zêdekî sê çiqas a? Heşt. Niha ez ser rasteke hejmara got ez çê bikim. Ev me got sifir dest pê dike. Niha li vê derê me got me pênc mena herin. Ev menek du, sê, çar, pênc va hejmar ji daniya. Ez ê sê mena lê zêde kim yek, du, sê. Di encamê xwe de çi min re derket? Heşt. Gava ez werim ez ez her du hejmarê xwe li dora hêmeya komkirinê ez biguherênim. Ez her yekî deyma ji dêra yekî ka ez ê mêzênim çawa bê. Go min go min danî û pênc zêdekî sê ez ê deynim sê zêdekî pênc. Dîsanê em dizanin heşta. Go min komî hev kin em ê binivîsê me bînin heşta. Ev na sifir yek du. Niha li vê derê ez ê sê mena ber bi rastê ve bimeşim. Yek, du, sê. Ez ê pênc mena lê zêde kim. Yek, du, sê, çar, pênc. Digihê vê derê. Gava ez hevrûkirinê navbera her du encama de ez dimeyzênim, ez dibînim ku her du encamê min yeksan in. Li vê derê ez karim bêjim. Ez karim bêjim sê pênc zêdekî sê weka sê zêdekî pênc e. Ez ê ez karim bigihim xaleke gelekî girîng ku çi hejmarê xwezayî cem me hebin, du hejmarê xwezayî bin ku ez wa hejmarên xwe yê xwezayî ku ez wa komî hev bikim. Ez bi awayekî ez wa biqulbênim li aliyê hêmeya karanîna komkirinê, dîsanê encam yek a. An encam yeksan a. Li vê derê ez dibêjim go min got a û ba. Ev çi ne a ba? Ev du tîpin mekirina ji dêra hejmarinê xwezayî. Sifir bê, yek bê, du bê, sed bê, hezar bê, çi bê ev a û ba çi ne? Hejmarên xwezayî ne, endamê komika hejmarên xwezayî ne. Komikkirina va hejmara a zêdekî ba timî weka komkirina ba zêdekî a ya û li vê derê ez dibêjim ez digihime xalekî an taybetmendiyeka girîng ji taybetmendiyê komkirinê dina de Ku bikaranîna komkirinê bikaranîneka hev guhêr e. Yanî tu her du hijmara tu biguherê li aliyê hêmeya bikaranîna komkirinê tu bandora xwe li encam nakê, encam weke xwe dimîne. Em ê deynin. Em ê deyin taybetmendiya yekemîn. Taybetmendiyan. Yekemîn. Bikaranîna komkirinê bikaranîneka hevguhêr e. Bikaranîneka hevguhêr e. Hev guhêre. Em giha vê taybetmendiyê karanîna komkirinê bi karanîneka hevguhêre. Em ê niha herin xaleke dî. Mînak. Gava min got 6 + 2. Em ê mînakê hêsan bin ji bo hûn tê bigihin. 6 + 2 çiqas a? 8. Ez ê hejmareke dî jî bim ji we re. Ez karim ser rastekê jî bikim bes ti hewcewiya min pê nîne. Li vê derê ez bêjim 7 + 13. 7 + 13 20 e. Got mînakekî dî jî bir. Got got 5 + 6 11 e. Gava ez li va hejmarê xwe dimeyzênim, ez dimeyzênim 6 endamekî komika hejmarên xwezayî ya, 2 jî endameke komika hejmarên xwezayî ya, di encamê komika komkirina her du hejmara da hejmara 8 derket min re, 8 jî endamê komika hejmarên xwezayî ya. Got ez werim 7, 7 jî weke hûn dizanin endamê komika hejmarên xwezayî ya, 13 endamê komika hejmarên xwezayî ya, di encamê komkirina wan de jî dîsanê 20 min re derket, 20 jî endamê komika hejmarên xwezayî ya. Li vê derê 5 jî weke wayê dî ew jî 5 û 6 û 11 endamê komika hejmarên xwezayî ya. Em digihin li vê derê xala duyemîn an taybetmendiya duyemîn ku bikaranîna komkirinê di hejmarên xwezayî de, divê ez bêjim di hejmarên xwezayî de bikaranîneka girtiya. Yani ji derveyî gava li du hejmara komî hev dike, di encamê xwe de derveyî komika hejmarên xwezayî naderkeve. Ez ê bêjim gava hejmarek cem me hebe ez navê bikime a, hejmareka xwezayî ya dî jî hebe ez navê bikime ba û hejmareka xwezayî ya dî jî ne bila niha bûro bê. Çina di hejmarên xwezayî ne. Ez digihim ku a zêdekî ba yeksanî ca li vê derê ca jî bi min re çi ye? Endamê komika hejmarên xwezayî ye. Yanî timî ku tu du hejmarên xwezayî komî hev dikê di encamê xwe de hejmareka xwezayî derdikeve. Em ê deynin 2. Bikaranîna komkirinê di hejmarên xwezayî de bikaranîneka girtiye. Em me ya dua jî dît bikaranîna komkirinê bikaranîneka di hejmarên xwezayî de bikaranîneka girtiye. Em ê herin taybetmendiya sêya. Gava sê hejmarên xwezayî bi min re hebin, ez ê bi mînakê ji we re şîrove bikim. Mînak. Mînak. Goma go 3 + 5 got em bikine hundir wê kevanekê de + 2. Em ê niha encamê wê na bi dest bixin. Niha li vir 3 + 5 8 e, komî 2 di encamê xwe de 10 min re derket. Ez ê niha êm, ez ê rêzkirina hejmarê xwe weke xwe hêlim, ez ê kevaneka xwe guherênim, ez ê mêzêm ka encamê min weke xwe dimênê an têne guhertin. Ez dênim sê zêdekî. Ez ê kevanekê vekim 5 zêdekî du do. Li vê derê tişta di hundir wê kevanekê de 5 zêdekî du do heft e. Ev na sisê, sê zêdekî heft jî deha. Li vê derê me dît tu bandora kevaneka di komkirinê de di hijmarên xwezayî de nîne. Tu bandorê lê nake, tu tesîrê lê nake. Ji bo vê yekê ez digihim taybetmendiya sêyemîn ya bikaranîna komkirinê di na de. Ez li vir karim bêjim gava sê hijmarê xwezayî cem me hebin, a, ba, ca, endamê komika hijmarên xwezayî ye. Gava ez werim wan komî hev bikim ez bêjim a zêdekî ba zêdekî ca ez dibînim. Li vê derê min çilo min dît weke hev in. Yanî ez karim bêjim li vê derê a zêdekî ba zêdekî ca weke ke eno te her sêka birêzê komî hev dikê bê ku ku vanek hebê. Vî awayî ez bêjim bikaranîna komkirinê bikaranîneka yekgirtiya. Tu bandora kevanekê li karanîna komkirinê nabê. Bikaranîneka yekgirtiya. Me dît me dît gava kevanek di hijmar sê û pênc me dikirine kevanekê de bi hijmara sê re dihatine komkirin deh mire derket. Dîsanê gom kevaneka xwe bi wir de dibir dîsanê di encamê xwe de deh derdikevin. Ji bo vê yekê ez dibêjim bikaranîna komkirinê bikaranîneka yekgirtiya. Em ê niha herin taybetmendiya çaremîn ya. Ji ber sar rastekê ka em mêzênin. Ev sifra. Niha min pênc mena ez ber bi rastê ve diçim, ez gihame vir. Ez sifir menê lê zêde kim, hejmara min weke xwe dimênê. Sifir men min lê zêde kir weke xwe dimênê di encam de pênc derket. Got ez sifir bên me biyalî, sifir zêdekî pênc. Yeksan dîsanê pênc e. Dîsa ser rasteke hejmara got ez çê bikim. Sifir, yek. Destpêkê sifir li vir e, sifir menê, ez cihê xwe de dimênim. Ez çend mena lê zêde dikim? Ez pênc mena lê zêde dikim. Dîsa ez hatim li ber hejmara pênc sekinîm. Vê derê ez karim bêjim çi hejmara xwezayî ku ez komî sifir dikim, di encamê xwe de ew hejmara xwezayî derdikeve. Vê derê ez dibêjim. Sifir endamekî bê bandora di karanîna komkirinê de. Sifir endamekî bê bandora di karanîna komkirinê de. Taybetmendiya çara. Endamekî bê. Di komkirinê de. Neya xwe berdewam kin. Em ê niha bikaranîna derxistinê di hejmarên xwezayî de bibin. Weka hûn dizanin ino bikaranîna derxistinê hêmayên wê hene. Hêmeya wê ev e, hûn nas dikin hemû. Em ê niha gava di hejmar cem me hebin. Şeş kêmekî di do yeksan çar. Li vê derê ez bêjim hejmara yekemîn ya ku ez dinivîsênim kêm dibe. Hejmara min a duyemîn ez dibêjimê de kêm dike. Ev hejmar dihêlê ev hejmar kêm bibe. Weke hûn dizanin hemû jî ev na encam e. Niha Di karanîna derxistinê de jî weke ya komkirinê rêbazên bi karanîna derxistinê hene. Rêbazê bikaranîna derxistinê ya li rex hev heye ew jî ya li bin hev heye eyn weka ya bikaranîna komkirinê. Li vê derê berî ez herim ez rêbaza ji we re şîrove kim, ez ê li ser rasteka hejmara ez ê ji we re bikaranîna derxistinê ez ê naşîwe kim. Em ê rasteka xwe ya hejmara em ê xêz kin. 0 yekemîn hejmara xwezayî ya. Ev yek, du. Li vê derê kêm dibe bi me re hejmara şeşa. Ez şeş mena ez ber bi rastê ve diçim. Kêmek dido. Li vê derê ne weke bikaranîna komkirinê ya ez ê mena lê zêde kim. Ez ê li vê derê mena ez ê jê kêm bikim. Ez ê ber bi paş ve vegerim. Ez ê ji rastê ber bi çepê ve ez ê herim. Ez ê çend mena bibim? Hejmara min dido ya ez ê du mena herim. Mene du. Weke hûn dibînin ez hatim li rex hejmara çar sekinîm. Ji bo vê yekê di encamê xwe de Hejmara çar min bi dest xist. Rêbazên derxistinê. Rêbazên derxistinê. Me got rêbazên derxistinê, rêbaza yekemîn Derxistina li rex hev. Derxistina li rex hev. Got min got 425 kêmekî 13. Li vê derê jî divê ez bikaranîna derxistinê weke ya komkirinê ez ji rastê werma çapê yekanî bi yekanî re, dehanî bi dehanî re, sedanî bi sedanî re her wiha heta dawî. Niha li vê derê hejmara min a dikaranîna derxistinê de divê hejmara min a kêm dibe meztir bê ji hejmara min a kêm dike. Em ê paşê ji we re şîrove bikin çi manê. Niha li vê derê pênc sê re ye. Pênc kêmekî sê çiqas e? Du. Niha di du kêmekî yek bi yek. Li vir çar bin re tu hijmar nînin çar weke xwe tê xwarê yan dikarin çar kêmekî sifir bi çar. Di encamê xwe de me re derket 412. Em ê mînakekî dî jî bin. 3234 kêmekî 125 an 23. Niha li vê derê dîsanê ez ê wî awayî çêkim. Niha çar kêmekî sê bi yek, sê kêmekî du yek, du kêmekî yek yek, sê li hemberî wê ne an li bin de ti hejmar nînin, ez ê deynim sê. Bû 3111. Niha em ê herin dido. Derxistina li bin hev. Derxistina li bin hev. Gava hejmarek cem hebe 6753 Kêmekî 232. Vê derê dîsa rexa min danî ji bo ez xatirê ji we re rêz bikim li bin hev hûn çawa çêkin. Ez ê hejmara xwe ya kêm dibe ez ê li banî deynim. Ev timî divê li banî were nivîsandin. Ez ê êm hejmara xwe ya kêm dike ez ê li bin rêz dikim ji rastê ber bi çepê ve pêpirko pêpirk. Di do, sê, do. Ez ê hêmeya xwe jî li aliyê çepê binivîsim û ez ê êm bikaranîna xwe ya derxistinê çêkim. Sê kêmekî di do, yek. Pênc kêmekî sê, do. Heft kêmekî do, pênc. Şeş. Tiştek li bin nîne ez weke xwe tênme xwarê, di encamê xwe de min re derket. 6521. Lê carna em bi hacetî tişteka dî dibin, bikaranîna me ya derxistinê hal û bera nabê. Em ê çawa kin li vê derê? Em ê mînakekî binivîsin. Gomgo 7328. Kêmekî 229. Vê derê dîsa ez ê êm warês kim li bin hev. Ez ê kêm dike ez ê bin re deynim. Ez ê bikaranîna xwe çêkim. Ez ê êm heşt kêmekî neh. Gelo heşt kêmekî neh dibe? Nabe. Tu hijmar tu hijmarê me yê xwezayî wilo nînin ez nikarim vê bikaranînê di hijmarê xwe yê xwezayî de çêkim. Ez ê êm bi xirakirina pêpilka li berî wêna. Li vê derê ev pêpilka min yekanî ya ez ê herim bi xirakirina pêpilka dihanî. Ez ê êm ez ê pêpilka xwe ya dihanî ez ê yekî jê bibim li vir dibê hijmara min yek. Ev yeka ku ez bibim cem heşt binivîsênim deh e. Ji bo vê yekê ez deynim ijdeh. Bû ijdeh. Ijdeh kêmekî neh çiqas ya? Neh. Niha li vir yek kêmekî do jî nabe. Ez ê çi kem? Ez ê herim bi xirakirina pêpilka sedanî. Ez ê herim pêpilka xwe ya sedanî. Ez ê yekî jê bibim, dibê dido. Ev na li vir. Ez ê yekî lê zêde kem, dibê 11. Ev xwe 110 e. Ji ber her yek ji vana deh. Li vê derê 11 kêmekî dido bi neh. Ez ê êm do kêmekî do sifir hefta me tu hijmar bin de nînin ez ê hijmara xwe ya heft ez ê êm nivîsênim li xwarê. Derket min re 7000 û. Ez ê êm ez ê pêpirka xwe ya dihanî ez ê yekî jê bibim li vir dibê hijmara min yek. Ev yeka ku ez bibim cem heşt binivîsênim deh e. Ji bo vê yekê ez deynim ijdeh. Bû ijdeh. Ijdeh kêmekî neh çiqas ya? Neh. Niha li vir yek kêmekî do jî nabe. Ez ê çi kem? Ez ê herim bi xirakirina pêpilka sedanî. Ez ê herim pêpilka xwe ya sedanî. Ez ê yekî jê bibim, dibê dido. Ev na li vir. Ez ê yekî lê zêde kim, dibê 11. Ev xwe 110 e. Ji ber her yek ji vana dehê berî xwe ya. Niha li vê derê 11 kêmekî dido bi neh. Ez ê êm do kêmekî do sifir hefta me tu hijmar bin de nînin ez ê hijmara xwe ya heft ez ê êm nivîsênim li xwarê. Derket min re 7099 7099. Niha me bikaranîna xwe ya derxistinê ya li bin hev jî bi dawî kir. Em ê taybetmendiyê bikaranîna derxistinê di hijmarên xwezayî de em ê ji we re zelal kin. Taybetiyên derxistinê. Di nada. Divê em diyar kin û em niha taybetiyê bikaranîna derxistinê di hejmarên xwezayî de em ji we re zelal dikin. Gava ez deynim heft kêmekî şeş. Niha ku ez werim ser rasteka hejmara ez ji we re vê bikaranînê ez ê çêkim. Hûn hemû dizanin yeka. Lê mebesteka me jê heye. Ez deynim sifir, ez ê diyar kim yek, du, sê, çar, pênc, ev heft. Niha kêm dibe hefta. Ez ê heft mena ber bi rastê ve biçim. Heft mena ez ê ber bi rastê ve ez ê biçim. Sifir ez digihima hejmara heft. Ez dibêjim kêmekî şeş me got şeş ne weke komkirinê ya li vê derê ev na kêm dike ya. Ne kom dike ya. Ji bo vê yekê ez ê ji rastê ber bi çapê ve ez ê biçim şeş mena. Ez ê jimêrim yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Ez hatim ku derê? Ez hatima li rex hejmara yek. Ez ê ji banê ve ji we re nîşan bidim. Weke hûn dibînin di encamê xwe de hejmara yek min bi dest xist. Heft kêmekî şeş me re derket di encamê xwe de yek. Ez ê niha ê ez ê şeş û heft ez ê li her du aliyê hêmeya kêmkirinê an derxistinê ez ê biguherênim. Ez ê deynim şeş kêmekî heft. Ez ê niha êm li ser rasteke hejmara ez ê ji we re çêkim gelo ez karim an ez nikarim çêkim vê karanînê. Me got hejmara herî piçûk. Hejmara herî piçûk di hejmarên xwezayî de sifir e. Heft. Niha li vê derê ez ê şeş mana ber bi rastê ve biçim. Ez ê ême ku derê yek, du, sê, çar, pênc, şeş xuya ye cem hejmara. Şeş. Kêmekî heft. Ez ê divê ez heft mena ber bi çapê va ez bimeşim ji de ji cem hejmara şeş. Ez ê êm. Hûn dibînin me hejmara xwe ya sifir ya herî piçûçik ya hejmara xwe hejmarên xwezayî de min derbas kir. Ti encam cem me ez nikarim dest bixim. Li vê derê ez nikarim vê bikaranînê ez çê bikim. Ji bo vê yekê ez ev hejmarê hana hejmarên din a ez bi hacetê komikeka diya hejmara me ew komik hûn ê di refê hefta de bibin û hingî hûn ê karibin vê bikaranînê çêkin. Hingî hûn ê karibin vê bikaranînê çêkin. Li vê derê ez dibînim heft kêmekî şeş ne weke şeş kêmekî heft e. Ez karim bêjim li vê derê ino bikaranîna derxistinê di hijmarên xwezayî de karanîneka negirtiya. Karanîneka negirtiya ji ber di encamê xwe de ne ew encamê me derkeve ne di hijmarê xwezayî de ye. Em karin bêjin a û ba endamê hejmarên xwezayî ne. A kêmekî ba ne weke ba kêmekî a ye. Û em karin tişteka dî jî ji vê bi dest bixin. Ino bikaranîna derxistinê ne bikaranîneka hevguhêr e jî, ne bikaranîneka hevguhêr e jî. Heta di encamên xwe de jî ne yek in û heta di guhertinê de jî ne weke hev derdikevin. Ji bo vê yekê ez karim bêjim ino evna bikaranîna yek bikaranîna derxistinê di nada ne bikaranîneka hevguhêr e. Bikaranîneka ne hevguhêr e. Ne hevguhêr e. Ne hevguhêr e. Û ku ez bêjim a û ba û ca cem me hebin, ez ê berdewam bikim ji bo ji nefsa vê mînaka min dayî we ez du xala ji we re bi dest bixim. Ez du xala ji we re bi dest bixim. Me ku û kava a û ba endamê hejmarên xwezayî bin, a kêmekî ba yeksan ca ne bi derûra ca endamê hejmarên xwezayî bê. Ca ne ille endamê hejmarên xwezayê ne timî. Yanî carna endam e û carna ne endam e. Û bi vî awayî me waneya xwe bi dawî kir, ez hêvî me ku hûn jê sûdê wergirin.